Roj baş temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja em ê îro li ser gotinê pêşiyan yê Kurdan bisekinin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Nav xêrê de. Çawa ne? Baş in. Baş in. Baş in. Xwedê ji we razî bê. Hesen kanî firar kiriye. Erê îro tu ne. Zêla hetî bila ser çava hetî. Belê em ê îro em ê li ser gotinê pêşiyan yê Kurda bisekinin. Belê. Gotinên pêşiyan. Belê, me got gotinê pêşiyan yê Kurda em ê li ser we re bisekinin. Kerem ke. Çi ye mamoste gotinê pêşiyan? Gotinê pêşiyan em binivîsin ji we re. Gotinê pêşiyan. Bi tirkî em dibêjin atasözü. Belê, me got çi? Bi kurdî gotinê pêşiyan maneya wê bi tirkî ata sözü. Carna jî em ji însanê me kurmanc em dipirsin dibêjin ka gotineke pêşiyan bêje. Dibê ma gotinê pêşiyan yê kurdan jî hene. Hinek jê nizanin yanî tek em karin bêjin însan wilo hene. Gotinê pêşiya yê kurda Hene jî û pir in jî lê ji ber ku em zêde me pê perwerdehî nekiriye em zehf nizanin yan jî hinek jê nizanin însan jê jî pir zanin û di vê qadê de gelek pirtûk jî hatine nivîsandin belkî we jî dîtine. Belê em dixwazin ser gotinê pêşiyan bisekinin beriya wê em dixwazin taybetiyên wan bêjin û li ser wan mînaka bidin. Mesela em bêjin gotinê pêşiyan çawa ne? Em dibêjin gotinê pêşiyan gelêrî ne. Ya pêşî em dibêjin gelêrî ne. Belê gelêrî çi ye? Genel. Genel an jî em dibêjin bi tirkî anonîm çêtir dibêjin ne. Gelêrî anonîm. Belê, yanî yê ku gotî, yê ku em bêjin nivîsandî an jî ne bellî ye. Yanî em nizanin ev peyv ji aliyê kê ve hatiye nivîsandin yan jî gotin. Yanî em nizanin kê gotiye. Çawa beriya niha em bêjin belkî bi sed salî, belkî bi hezar salî, belkî jî bi 2000 sala hatiye gotin û ji deva heta îro hatiye. Bi dev hatiye yanî gelek car e. Belê, me got gelêrî ne. Em dixwazin ji bo vê, ji bo vê mînak na bidin. Hûn dikarin ji bo Gotinê pêşiyan mînakekê bidin. Kerem ke. Dinya bi dor e ne bi zor e. Dinya bi dor e ne bi zor e. Dinya bi dor e ne bi zor e. Belê maneya vê çi ye? Kî dixwaze bêje? Bêje Gülsüm. Na. Tu nabêje, bêje cihat tu bêje. Yani dünya bi dor e ne bi zor e. Erê. Her tişt bi dor yani dünyada. Bi dorê ye ne? Bi zorê nabe. Yani em bêjin piçikî maneya wê eşkere ye, vekirî ye. Yani bi tirkî dibêjin çi? Zorla değil sırayla. Evet. Ne? Yani em dibêjin çi? Yani ji bo karekî heqê her kesî heye, mafê her kesî heye. Yê ku dorayî hat ew ê wî karî bike. Yani em bêjin tu tu li ber karekê mesela tu çê banqeyekê, tu çê postê, tu çê derekî 20 însan hene. Yê pêşî hatî dikeve dorê de ne. Pêşî ew karê xwe dike. Dûvrê pişt re hatî wî şekilî. Yani di her karî de, di dinyayê de em dibêjin çi? Gelek bi dorê bê ne bi zorê bê. Yani maf yê kê bê, kî berî hatibê, kî pêşî hatibê heqê wî ye. Na, an jî ku tiştek em bêjin dikeve destê yekî de, mafek dikeve destê yekî de, piştre dikeve destê însana hemiyan de, yê gelek însana de. Yanî bi dorê, dora kê tê, tê serê we. An jî mesela ji bo mirinê jî dibêjin çi? Dinya bi dor e. Yanî em bêjin ev nakê tenê dibê dinya bi dor e. Yanî ku wextê kê hat, wextê mirinê, ew jî ku dorayê hat, wê biçe bimirê. Îdî ji aliyê mafan ve, ji aliyê heqan ve jî dibêjin ne bi zor e, Bi dor e gelek yanî ji bo însan medenî ne ji bo ku ilim heye aqil heye gelek li gora dorê bê li gora em bêjin mafê pêşiyê bê. Belê kî dixwaze mînakeke dî bidê? Kerem ke Gülsüm. Dinya mirin mirin e. Mirin e. Dinya mirin e. Belê me got çi dinya. Mirin e. Belê. Yanî ev peyveke kurda ye. Maneya wê çi ye? Kî dixwaze bêje? Kerem ke. Dünya mirin e zata tê de tê gotine. Tê gotine ne? Wê manê jî biçike eşkere. Yanî dinya tu çawa jî bikê em bêjin taliya wê, encama wê mirin e. Yanî ji xey mirinê pê ve tiştek nîne. Piştî ku insan mir jî tu nikare tiştekî bi xwe re bê wê dinyayê bibê axiretê ji xey çi? Ji xey emelê Mirov pê ve, ji emelê însanê pê ve tiştek bi me re nayê wê dinyayê. Ji ber wê yekê gotine yanî ji ber ku her kesê bimirê û dawiya her kesî de mirin heye, dawiya emir de mirin heye. Ji ber wê yekê gotine dinya çi ye? Dinya mirin e yanî fanî ye, dewama wê, berdewama wê nîne. Belê me got çi? Mesela kî zanê kev peyv gotine? Em nizanin ne wê? Em nizanin. Yanî hineka gotine. Ez ê yekê bidim. Bekoyê her derê heye. Belê, maneya vê çi ye? Kerem ke. Her cî de yek em dibin fesad. Erê yekî fesad heye ne wê? Yani em bekoş ku nas bikin. Ew Beko em ji pirtûka Ehmedê Xanê ji Mem û Zîn nas dikin. Ne wê? Li wê derê beko çi dike navbera Mem û Zîn xira dike naxwaze ku her dik bigihine hev. Em bêjin mîl mîr li dijî we şîret dike deqene Mem û Zîn negihine hev. Fesadî di nava de dike. Ji ber wê yekê di nav Kurda de navê beko bûye temsîlek. Ne wê ye? Wextê ku tu yekî em bêjin zêde yî fesad be yekî em bêjin li Li tiştê ku em neqenciyê bigerê yê ku sebê dikin nav insana de em ji we re dibêjin weke beko ye. Êdî dibêjin çi? Bekoyê her derê heye an jî hene. Li her derî yê weke beko hene. Belê yeke dî dibêjin çi? Bixweziyan bixweziyan tu kes Tu kes ranaje çi keziyan. Keziyan. Belê. Bi xweziyan tu kes ranaje keziyan. Belê mana vê çi? Mamosta kezî çi ye? Kezî ji bo pora girêdan. Yani em dibêjin çi? Bi tirkî em bêjin kezî. Bi tirkî em dibêjin örgü an jî saç örgüsü. Örgü an jî saç örgüsü. Tê li strana naz de dibêje çi? Boy nazê nazeliyê çil biskê çil keziyê. Ne wisa? Wisa ye. Guhdarê kirî ne? Çil bisk bisk çi ye? Ku girê nedin ew tirkî dibêjin tutam. Me jî binivîsin. Bisk. Tutam. Ku negirêdayî bê dibêjin bisk, ku di girê didin, em bêjin dihûnin, dibêjin kezî. Belê got çi? Bi xweziyan tu kes na ranajê keziyan. Maneya vê çi ye? Kerem ke Cihad. Yani her kes her tişt dixwaze ama bi xwestin nabe yani. Xwestin nabe. Divê mirov çi bike? Divê mirov bişixulê, kar bike, bixebitê. Yani bi xebatê insan digihêjê hedefa xwe, armanca xwe. Tê ku tu neşixulê hema tu bê xwezî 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 Çê nabê. Belê. Yeke dî dibêjin çi dê û weleda şer kir kê bawer kir? He? Kê? Bêaqil e. Bêaqilan bawer kir. Belê. Maneya vê çi ye? Dê weleda şer kir, bêaqilan bawer kir. Kerem ke Yani hinek tiştek heye çê çê nabe yani mero yekî bêje jî ger min bawer nabe yani. Mero bawer nake. Yani mana ev çi ye? Yani nav malbatê de şer çê nabe bi izna Xwedê. Yani dê û zarok an jî zarok û bav, bav û em bêjin zaroyê xwe şer bikin jî ew şer dewam nake, berdewam nake. Qederkî dî 5 deqe dî saetkî lev werin. Yanî ew şer doma wê nîne, berdewama wê nîne. Ji ber wê yekê divê yanî ku dê û weleda an jî di malbatekê de însana şer kir, bizanibin ku ew zêde dirêj nabe, yê zû bisekinê. Belê. Yeke dî em dibêjin çi? Gul çawa nabe? Bê strî nabe. Belê. Strî çi ye? Diken. Diken. Diken em binivîsin strî. Belê strî dîken dibêje çi? Tirkî dibê çi? Mamosta vaya pêşgotina di Tirkiye de jî heye. Belê malûm e pêşgotinin hene di de em bêjin di gelek netewan de eynî hene. Yanî yan jî netewek ji netewekî distênê ew ji wî distênê ji ber çi ji ber ku bi ticaretê û em bêjin bi danûstandinê însan hevdû nas dikin çenda mileta jî tevlî hev dibê. Ji ber wê yekê gelek peyv hene di nav di mal di mileta de di nav di netewa de jî têne gotin. Hinek jê peyvê wan jî weke hev in, hinek jê mana eynî ne, peyv ji hev cuda ne. Weke vê nake em karin bêjin peyv jî weke hev in. Na, tirkî jî dibêjin çi? Dikensiz gül olmaz. An jî dibêjin çi? Gül dikensiz olmaz. He, gül dikensiz olmaz. Yani bi kurdî jî em dibêjin çi? Gul bê strî nabe. Belê. Yani em nizanin kurda ji tirka girtiye yan tirka ji kurda girtiye em ê tam nizanin. Lê em zanin ku gul ne bi tirkî ye. Gul kurdî ye bi tirkî di çok tirkî gotine gül. Erê gul û bilbil yani tevî di edebiyata kurdî de di edebiyata kevin de zaf hatine bikaranîn. Belê maneya vê çi ye? Gul bê strî nabe. Hani gul Kerem ke. pir xweşik e. Belê. Nosta lê belê hani em çawa bibêjim. Çawa bêjî bêjî. Ama hani zorluk He, zorlukek heye yani. Erê kêmasiyek wê heye ne? Kêmasiyek, He, he. nexweşiyek wê heye. Yani tiştekî çiqa xweşik jî bê, çiqa baş jî bê, Muhakkak. yani çawa jî bê ne bê kêmasiyê, ne mukemmel e. Ne, her nexweşiyeke wê, kêmayiyeke wê heye. Em dibêjin bêkêmasî, bêkêmayîtî ji kê re ye? Ji Xwedê Teala re ye. Yani Xwedê Teala em dibêjin bêkêmasî ye, her tiştê îtham e. Lê belê tiştê ku em bêjin afirandin her kêmayiyek daye we. Ji ber wê yekê jî gotine çi? Gul bê strî nabe û ji cana jê jî ji vê jî em vê maneyê jî dibêjin yanî însanî qenc jî bin li dora wa yê neqenc hene. Bi vê maneyê jî tê gotin. Yanî em bêjin çiqa însanekî baş hebe, xweşik hebe li dora wî, li derdora wî jî însanî nebaş hene. Me got idî gelêrî ne yanî yê ku kê gotine nebelî ne. Hinek jî îdî di nav helbestê xwe de, di nav kitêbê xwe de jî însanê me ev bi kar anîne. Mesela em bêjin Seyid Elî Findikî ev peyv di nav malikeke xwe de bi kar aniye. Gotiye çi? Dixwazim wê binivîsim. Gotiye belê gul bê stirî nabê. Xezîne Xezîne çawa nabê? Bê tilism Bê tilism nabê. Xweşî bê xem Xweşî bê xem tu car nabê. Xweda yek yek Xweda yek bê yekî nadê. Belê, me got çi? Ev em karin bêjin gotina pêşiya di nav helbesta xwe de bi kar aniye. Gotiye belê gul bê stirî nabe yanî weke min ha gotî her tiştekî xweşik em bêjin kêmasiyeke wê heye an tiştekî nexweşik li cem heye. Xezîne bê tilism nabe. Xezîne jî em bêjin bê tilsim, bê şîfre, em bêjin bê meftih çênabe. Ne weye. Ti kes xezîneyê xwe eşkere nadeynê meydanê, nadeynê derdorê. Dixine ku dirê de, deyne dereke xef û tilisma ser çêdikin, sihrê li ser çêdikin. Ne weye. Yani xezîne we jî bihîstine. Yan jî dibêje xweşî bêxem tu car nabe. Yani piştî ku tu derd û kedera nekişênî, wextê ku tu zehmetiya nebînî, xweşiya wê jî nîne. Yani însan divê pêşî nexweşiyekê bîne heta xweşî were. Yê ku li ser xweşiyê dewam dike ew jî encama wî çawa dibe? Nexweşî çêdibe. Gotiye çi? Xuda yek bê yekî nake. Xuda yek bê yekî nade. Yanî divê her tiştekî de îmtîhana xwe em bêjin tu qezinc bikê, tu bi ser bikevê heta Xwedê jî te bigihêne mexseda te an jî armanca te. Belê. Me got çi? Me got gotinê pêşiyan gelêrî ne em axlebe em nizanin kê gotine Ama di nav çanda kurda de, di nav em bêjin dê û bavê me, bav û kalê me ev peyv gotine heta îro hatine belkî berê niha bi 10,000 sal jî ev peyv hatine gotin. Belê taybetiyeke dî em dibêjin çi? Em dibêjin gotinê pêşiyan bi çanda gel ve girêdayî ne. Bi çanda gel ve girêdayî ne. Belê. Çawa bi çanda gel ve girêdayî ne? Mana vê çi? Em vî şeklî dibêjin ne? Dibêjin wextê ku gotineke pêşiyan te bihîst, tu ji wê gotinê dikarî çanda wî gelî hinekî nas bikî. Yanî em bêjin wextê ku mesela me me çi got? Mesela me got dinya mirin e. Wextê ku tu vê peyvê tu bixwînê, tu deng bê, tu bibihîzê, tu zanî ku yê ev peyv gotî dinyayê çawa dibînin? Fanî dibînin. Ne weye. Yanî ew peyv çanda wî gelî piçekî ji mirov re didê naskirin. Ji mirov re didê eşkerekirin. Yan jî te got dinya bi zor e ne bi dor e. Em karin bêjin ku ev netew çawa ye? Miletekî medenî ye. Ne weye yekî dinyadîtî ye. Ne weye yanî gotiye çi bi zorê, bi zilimê, bi çê nabê, divê em çawa bikin? Bi dorê weke insan e. Ne weye. Yanî ji ber aqil, Xwedê Teala aqil daye insana gotiye lazim e em bi dorê karê xwe bikin. Em bi vî şeklî em wextê ku peyveke miletekî dibînin, gotineke pêşiya dibînin, em di heqê çanda wa de, di heqê kultura wa de jî hinekî dibine xwedî agahdar. Ne weye? Dibine xwedî xwedî agah. Belê, em çawa bêjin peyvekê, gotineke pêşiyan, mesela ez ê bêjim çi? Eqil taca zêrîn e. Lê lê çawa ye? Lê di serê hemî kesî de nîne. Belê. Me got çi? Aqil taca zêrîn e lê di serê hemî kesî de nîne. Belê maneya vê çi ye? Aqil muhim e. Di di serî He, her kesî re nîne, ne Her kesî de nîne. Yani aqil tiştekî gelekî bi qedir e. Taca zêrîn, em zêr ji xwe bi qedir e, ne weye? Îdî ku tac be hê qedirtir e. Ne weye? Tac çi ye? Ya ku em bêjin mîr û wezîr dixine serê xwe de. Belê aqil taca zêrîn e. Yani ew qasî hêja ye hem zêr e û hem jî taca ku mîr û wezîr Qral dixine serê xwe de, padîşah dixine serê xwe de, ew qasî hêja ye lê belê çawa ye? Di serê hemî kesî de nîne. Yanî her kes ne aqilmend e, ne weye? Belê ti kes aqilê xwe nade bi aqilê ti kesî, lê belê her kes ne aqilmend e. Însanê ku em bêjin her însan jêkî dî, her yek jêkî dî aqilmendtir e, jêhatîtir e. Heta em bêjin Pêxemberê me jî aleyhîsselatu weselam gotiye çi? Gotiye tişta Xwedê Teala bide însanê ya herî hêja bi qedir gotiye aqil e. Newê dûvre gotî çi? Emelekî salih dûvre dûvre jî hevalekî salih. Belê em ji vê peyvê em ji vê gotina pêşiyan em karin fêm bikin ku mesela miletê Kurd gelekî qedir dide êqil. Newê ye. Yani li cem Kurda aqil tiştekî gelekî hêja ye, gelekî tiştekî bi qedir e. Yan jî Kurd qedir didine însanê aqilmend. Newê em karin vê fêm bikin. Me mana vê ev e. Yanî tu ji vê peyvê hinekî çanda Kurda tu dikarê fêm bikî. Ne ye Cihat? Belê. Belê. Yeke dî me got çi? Adarê agir xweştir e ji çi? Ji savarê. Belê. Me savara xwe xelet nivîsî. Adarê agir xweştir e ji savarê. Çi mana vê? Belê. Adar çi hûn zan adar çi? Adar Mart. Mart em binivîsin ji we re divê. Adar bi kurdî em dibêjin mart. Ya bi tirkî dibêjin mart, kurdî dibêjin adar. Belê, adarê agir xweştir e savarê. Çima gotina adarê agir xweştir e? Ji ber ku cana adar, hey meha adarê gelekî dinya sar dibe, dicemidê. Em dibêjin di adarê de agir gelekî hêja ye, ji ber ku dinya zêde sar e. Çima ji savarê xweştir e? Ji ber ku li cem Kurda savar xwarineke geleke xweş e. Ne weye? Yani di nav Kurda de savar em bêjin xwarineke meşhûr e ji berê de savar navê wê heye heta ketiye gotinê pêşiyan. Belkî navê birincê zehf nebê di gotinê pêşiyaniyê Kurdan de lê belê navê savarê pir dibûrê. Belê yani em ji vê dirê fêm dikin ku Kurd di adarê de hem hem hej êgir dikin û hem jî gelekî qedir didine xwarina savarê. Savar hûn zanin ne me jî binivîsin. Savar çi ye? Em dibêjin bulgur pilavı. Pilavı. Pilavı ya tenê bulgur ne? Belê bu şeklî em karin bêjin ama çêtir te ji boy xwarinê ya ku pilav çi ne? Pilav bi Kurdî de pilav e. Pilav em bêjin bi gelemperî dipirsên bêjin çi bêjin girar. Ne girara savarê an jî girara birincê. Yani girar navê em karin bêjin gelemper. Belê. Savar malzeme xwe ye Pilav jî ku xwarin tê çêkirin şîn Erê, erê. Belê. Ti bi tirkî vê çawa dixwînî em dibêjin savar. Ne. Yani em vê jî dixwazin bela bikişîn me ser xwendina ayê bi kurdî. Bi kurdî em dibêjin savar, tirkî dibêjin savar. Ne ji ber ku tirkî de dengdêrê dirêj tune ne. Kurt tê xwendin lê di kurdî de em dibêjin savar. Belê. Wextê me nema. Lê belê gotinê me pêşiya pir in. Em dixwazin di bernameyeke dî dîsa dewam bikin. Tiştekî hûn niha bipirsin heye? Na mamoste. Belê. Em ê di derseke dî dewam bikin. Temaşevanê hêja wextê me li vê derê xilas bû. Lê belê em bêjin mijara me xilas nebû. Em dixwazin di bernameyeke dî de dîsa li ser gotinê pêşiyan yê Kurdan bisekinin. Niha bi xatirê we bimênin di xêr û xweşiyê de.